Heval hemû bi xêr hatin destpêk. Beriya me jî bikin heval got jî yanî sedemê vekirina kon li vê derê yanî ew ke em nêzîkî yanî em niha jî li meha cotmehê de ne yanî meha 10 de nava vê mehê de yanî gelek plan yanî li beramberî gelan giştî û hem li beramberî gelê Êzidî jî ew bûye. Yani plan hatine kirin hem planê qirkirinê ne te bixwazibî ew bikî wisa bi nav bikî. Em hevalan hemûkî yanî daweyê deqek rêzgirtin dikin. Şehîd rêberê rêya me ne saxin ti carî namirin. Heval me got jî yanî demên kombûyîna me li vê derê ji bûna yanî 26emîn salvegera komploya ser Rêber Apo komploya ser yanî peymana ser ser Şingal jî yanî bi hatî îmzekirin navbeyna hikûmeta a Iraqê û navbeyna Herêma Kurdistanê de. Li nav vê heyvê de komploya ser Rêber Apo yanî komployekî ne tenê yanî însan dikare bêje komplo ser Rêber Apo de hatiye an komplo yanî bi rêbertî fîzîkî dîl hatî hatî girtin. Şexsê Rêber Apo de komplo ser serê yanî hemû mirovahiyê de hatiye, ser serê hemû gelên bindest de hatiye. Hemû gelên ku dixwazin ji bin bin yanî zilmê û desthilatdariyê derbikevin, rêbertî ji bûna yanî rêvekirina rêvekirina ku ev gel bikaribin yanî bigehin xetekî berxwedanê an bigehin bi yanî azadiya xwe ji bin wê zilm û zora yanî ku nav sîstemê de tê jiyankirin her ew gel nav qirkirinê de derbas dibin. Rêbertî li beramberî sîstemê bû bû yanî dibe bersiv û ji van yanî gelan hemû bi hemû kare dikarî wekî însan çawa pişta xwe pê germ dike rêbertî ji her kesî re bûye pişt bûye emûd fiqerî hetanekî tu bikaribî yanî jiyan bikî. Li serî de ez xêratina we dikim, navê min jî Bêrîvan Argeş. Em wek ciwanê Şingalê îro jî me konek vegirtiye ji bo çalakiya rêber. Niha jî em wek ciwanê Şingalê em li bexçê Serokê hadir bûne. Ev kon jî wê berdewam bike hetanekî de nehî cotmehê. Em wek ciwanê Şingalê hem jî wek ciwanê Êzidxanê em vê komploya a ku li ser rêbertî hatî meşandin em şermezar dikin û çi cara jî em wek ciwanê Şingalê em komployekî wihanê em qebûl nakin li ser rêbertî bête meşandin. Civaka Êzidî peymana nê cotmehê wekû fermana yasayî bi nav kir û ji roja destpêkê ve red kir. Civaka Êzidî li hemberî vê peymanê biryara berxwedanê da û 4 salên li ser vê esasî têkoşîna xweserî û azadiyê dimeşîne. Di vê dest bi lêkirina dîwan kir. Armanc ew bû ku Şingal û Rojava ji hev werin qutkirin û Şingal were dorpêçkirin. Dîsa ji bo civaka Êzidî û gelê Ereb ji hev werin qutkirin, sîm kişand navbera gundên Êzidiyan û Ereban.